ژڕێ دەرکەتن مەتتا 18 ji ber tiştên got mirov ji rê derxin wey li serê dinyayê nabe got ew sedem neyên lêbelê wey li wî mirovê got ew sedem bi destê wî bên eger destê te an lingê te te bixê guneh wî jêke û ji xwe bavêje ji bo te çêtir e got tu bêdest an bêling bikevê jiyanê ne got tu bi herdû dest û bi herdû lingê xwe bêyî avêtin nav agirê herheyî û eger çavê te te bixin guneh wî derxe û ji xwe bavêje ji bo te çêtir e got tu bi çavekî bikevê jiyanê ne got bi herdû çavên xwe bêyî avêtin nav agirê dojehê. Pirtûka pîroz, encî, silav û rêz xweş û birayên